Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo da ku em bizanibin teqîna Serê Kaniyê çawa rû da û ziyan çi ne. Dem baş Dara eger bêhtir tu behsa ziyanên teqîna Serê Kaniyê tu ji me re bikî. Belê spas Şêxo. Ji xwe yanî teqîna golê çêbû ew cihê ku teqîn sûkek sergirtî yê sûka em bêjin bazirgeha a keskayê û fêkiyê yanî ew bêhtirîn gava ku sergirtî bû ew teqîn çêbûyî bêhtirîn bandora xwe li ser welatiyên ku di bin wê sûka hanê de bêhtir derneket ji derve, bêhtirîn yanî ew yanî bandora xwe li ser wan kir ku hêjmara kesê ku jiyana xwe ji dest dan yanî giya deha û belkî ev hêjmar yanî hîna jî hêjmara jiyana xwe ku ji dest dan hîna jî bêhtir hebe. Ji ber ku gelek ji wan birînê wan kûr in hatine veguhestin nexweşxanên Tirkiyê. Wekî din yanî ji ber ku sergirtî bû ev bandor hebû. Dara ew kesên ew kesên jiyana xwe ji dest dane û kesên birîdar bûne bêhtir sivîl in, çekdar in kî ne? Bêhtirîn sivîlên yanî çekdar di nav wan de tune ne ji ber sûka xudra ye yanî xelk hatine keskayê û fêkî ji malê xwe bikirin. Ev sûk jî dikeve orta bajarê Serê Kaniyê de. Wekî din yanî nêzîkî vê sûka hanê yanî tu cihên Leşkerî jî tune ne, tenê cîkî em karin bêjin cihê leşkerî dûrî wê ne, cihê ê bazirganiyê ye, cihê ku sûkek sergirtî ye a xudra ye. Belê. Dara, baş e, tu dibêjî tu navendeke leşkerî nêzîkê wê derê tune ne. Baş e, xelkê Serîkanî çi dibêjin? Ev teqîn sedemên rodana teqînan li cihên ku sivîl yanî tu dibêjî bazareke keskatiyê ye. Sedem çi ne ku li wê derê teqîn têne rodan? Yanî dikarim bêjim ev grûpên çekdar ê bi li seyterê li ser serê kaniyê dikin tiştê ku li ber destê me ew xwe nakokî di navbera wan de hene. Yanî her grûpekê ji hêla xwe de Yanî derîbê ferz dike li ser van dikançiya, li ser van xwediyê besteka. Nakokî di orta wan de hene. Ew nakokî ji xwe herdem şer jî di navbera wan çêdibin. Bêhtirîn yanî ew yanî tometbar dibin hinek ji van grûpa ku yanî tişt di orta wan, nakokî di orta wan hene heta ku van teqîna çêkin. Her wiha mebesta wan ku xelkên Serê Kaniyê ê ku resen tê de bi jê vala bibin Şêxo. Belê. Belê. Gelek spas Dara Ebdo nûçeganê me ji Hesekê te zanyariyên bêhtir li ser teqîna Serê Kanî te da me. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.